Bo demê zêdetir ji sê salan e nefta hikûmî li nava senterê bajarê Duhokê li ser hawlatiyan nehatiye dabeşkirin û duhî biryar hatiye dan ku nefta hikûmî bi kojmê 90,000 dînaran li ser welatiyan bihête dabeşkirin. Li senterê bajêrî û ji ber giraniya buhayê nefta hikûmî karvedan li dev welatiyan peyda bûyne û vê yekê bi xedir li ser xelkê Duhokê dide nezanîn. Egerê wa çiye merema wa çiye û ji ber çi bû Duhokê kiriye 90,000? Min vî sebebî bizanim. Yani gaza bar pitir Duhokê derkevîtin bo erdê dî. Yani hemî erda pitir Duhokê zengîne bi gazê. û ez nizanim eger çiye min ji vê dezê pisyarê bizanim ka eger çiye û bo çi kiriye 90,000 bo Duhokê. Kurdistanê de yani tu sehkê muhafaza Duhokê tenê bi hemî tişta ya mexdûr e ne bi gazê. Aborî jî meselen tu bere xwe de ya êgel Iraqê xirê dahatê wê gelekê kêm e. Rastî hemî jî bû berpirsa. Bû rêveberê Duhokê. Heqîqet rastî. Yani dibêjnî mes ez mîsalekê bi te bînim xelkek revî sera çi revî. Çûne ji derve Belarus hevkarî ser serê me hatin sera çi çûn. O sera vê çendê çûn. Ji layê xwe ve rojnamevanekê parêzgeha Duhokê dibêjît hikûmetê hawlatî tirsandîne bi hemî rêka ku daxwaza mafên xwe nekin û fişar êxistiye ser xelkê parêzgehê ku eva dihête kirin. Neheqiye di derheqê vî xelkî de. Yani em hikûmeta me jî me niyasîtin, xelkekî niyasîtin, zanît kanê em çi malin. Yani heta yani deh biryarê diyê vî rengiyê dan jî. Yani heke deh biryarê vî rengî êk roj da jî bidetin xelkê me deynaketin. Yani ev e derencamê wê bêdengiyê, wê bêdengiya xelkî ye. Ya ku hikûmetê jî welê kirî û xelk bi xwe jî, xelk bi xwe bêdeng e û hikûmetê jî rêka tirsandinê û girtinê û desteserkirinê û zîndankirinê xelkê yê fêlî hindê kirî ku xwe bêdeng ketin. Li dûr vî babetî me peywendî bi hemî layanên peywendîdar bi vê pirsê vekirin. Da ku ronkirinekê bidene me li ser vî babetî lê amade nebûn çi ronkirina bidin. Ji Duhokê bo Badînan Hatî Samî.